Krîza aborî ya ku li Rojavayê Kurdistan û Sûriyeyê bi giştî rû daye, bandoreke neyînî li jiyana welatiyan dike. Şêniyên bajarê Dirbêsiyê li dijî zêdebûna buhayên pêdiviyên bingehîn û sotemeniyê xwepêşandanek li dar xistin. Ev demeke li seranserî Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi giştî krîza aborî derdikeve pêş. Bilindbûna sotemeniyê barê jiyana rojane ya welatiyan giran kiriye. Xelkên Rojavayê Kurdistanê rojane dadikevin kolanan û daxwaza çareseriyan dikin. Îro xelkên bajarê Dirbêsiyê ji bo bilindbûna nirxê kel û pelan û jeneratoran xwepêşandanek li dar xistin. Welatiyan diyar kirin ku buhabûna sotemeniyê bandorê li ser jiyana welatiyan dike û daxwaz kirin ku nirxê sotemeniyê dakeve. Rastî em derketin vê meşê û vê îtîsamê ji bo wed'ê meîşî milet ku perîşan bûye. Ev bihabûna mazotê ne bes bihabûna mazotê, bihabûna dora 45 madê xîzaî yê ku miletê feqîr îtîmada wî li ser e. Ji ber ve ya em dibên gerek îdare jî û hikûmet jî Wek dibê îadet nezer di vê tesîrê de bike û ille bi rastî me qerar dayî em nasekinin heta ku ev esar danekevin û û a dinê jî yanî biraqe wek dibê muessesat wezaret temwîn dibêjin dakevin tehdîda esara bikin ji ber ku alem gelekî perîşan bûye û gelekî bihayî xira dadikirin. Hemî tiştî, hemî mewad wexta nirxê Sûtemeniyê buha dibe ê mazotê yanî tu kari bêjî li dor heftê madî pê re buha dibe. Bandora gelekî mezin li ser milet dike û milet dixe warekî bi rastî hejariyê û miletê me jî gihaştî astekê nema karê ino tehmûl bike evê buhabûnê. Ji aliyê din de buhabûna kehrebê, ji aliyê din de yanî xedemat hemû tiştê me bi rastî ketî zehmetiyê. Ji ber vê yekê ev derketina me em dixwazin ku nirxê sûtemeniyê dakeve û mewad erzan bibin. Welatiyan di dawiya axaftinên xwe de gotin ku çalakiyên wan wê berdewam bikin heta ku çareseriyek ji vê krîza aborî re bê danîn.